Teva hejêkirinê dilê Îmamê Umer de eve bû, yanî pitir ji hemî kesi hej kê kir? Hej Pêxemberê aleyhî selat we selam kir. Di vê rê de gelê Bisilmane hejêkirin eve ye. Her tiştekî Pêxember aleyhî selat we selam bêjte me em emrê Pêxemberê aleyhî selat we selam cêbecê kên. Her emrekê Pêxember aleyhî selat we selam me diketin. Hejêkirina me bo Pêxemberê aleyhî selat we selam ya wesa bêt em emrê wî cêbecê kên. Sakine Îmamê Umer pisyara Pêxemberî kir, Boçî ez pitir ji nefsa xwe jî hez te bikim? Piştîngî Pêxember aleyhisselam gotê, Yanî vê tu pitir ji nefsa xwe jî hez min bikey? Îmam Umer pisyar nekir. Nîqaş nekir. Boçî û çawa û ji ber çi û pa filan kes wisa ne. Ekser xilas. Îmamê Umer teslîm bû. Boçî? Hecîkirina wî bo Pêxemberî aleyhî selatû weselam ya wesa bû, her tiştekê Pêxemberî aleyhî selatû weselam got bû bi heqî. Ekser Îmamê Umer da çi ket? Da teslîm bîtin. A eva bû hecîkir. Gelê Misilman ka em bihên hecîkirina xwe bi helsengînîn. Erê em jî dihosayîne beramber emrê Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Erê dema hedîtheka Pêxemberî bihêtin. Emrekê Pêxemberê aleyhî selatû weselam bihêtin, erê em jî êkser guhdariyê bo dikeyn. Bêjinê semî'na we ata'na me guh lê bû, me guhdarî kir û û me emir cêbecê kir. Yan jî dibêjinê pa filan kesê ho gote he. Pa filan şêx xwe dibêjte he. Pa filan kesî ne ho kiriye he. Pa handî me dîtî me yê ho kiriye he. Ne gelê Misirmana. Hejêkirina me eger ya hosa bêtullahê hejêkirina me ne ya dirist e. Yan jî nefsa min dilê wê çû çi hema qebîl bikim. Nefsa min çîte tiştekî heram û Pêxember aleyhi selam çi gotiye xwe ji wê heramiyê dîr bêxe. Îden ez çi bikim? Nefsa min bila li wê rê bîtin. Pitir ji nefsa xwe jî kî divêtin? Pêxember vêt aleyhi selam. Ez gelê hej pêxemberê dikim. Xelas.